Şengal nimûneya jiyana azad e di Iraqê de. Şengal cihê pêkvejiyana gelan, parastvana koka dîrokê. Şengal di bin parastina Iraq û PDK'ê de bû. Iraq û PDK'ê Şengal firotin çeteyên DAIŞ'ê û hemû çek û sîlehên civaka Êzidî ji wan girtin. Beriya êrîşkirina çeteyan bi çend saetekê fermandarên wan hemû gihan Hewlêr û Bexdayê. Ew ji ber DAIŞ'ê nereviyan, em wisa bêjin wê şaştiya herî mezin ya dîrokê be. Êzidiyan fermanek jiyan kir. Her kesî got Êzidî tune bûn. Lê bi felsefeya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan Êzidiyan xwe ava kir, bi rêxistin kir û bi hêz kirin. Şengal ji hemû aliyên xwe ve îro nimûne ye. Hêza Şengaliyan di dilê dijmin de weke xencerekê ye. Erdnîgariya Şengalê û netewên ku tê de jiyan dikin. Erdnîgariya Şengalê bi giştî 2928 kîlometre ye. Çiyayê Şengalê 1463 metre bilind e û 100 kîlometre dirêj e. Şengal herêmeke çiyayî ye ku di navbera deşta Nînova de cih digire. 125.5 kîlometre di navbera Şengal û parêzgeha Mûsilê de heye. Beriya fermanê nüfusa Şengaliyan nêzî 1 milyon kesî bû. Êzidiyên ku di Şengal de jiyan dikirin 450 hezar heta 600 hezar kesî bûn. Erebên Sunî 50 hezar heta 100 hezar kesî bûn. Erebên Şiî 20 hezar kes bûn. Hristiyan nêzî 20 malbat bûn. Kurdên Xatûnî 100 malbat bûn. Mixabin weke civak û gelê Şengalê bi giştî tu carî nexwedî tedbîr bûn ji bo parastina xwe. Pişta xwe dabûn 18,000 hêzê û rehet dixewtin. Nedizanîn ku planên mezin li ser wan tên kirin. Nedizanîn ku Şengal hedef e. Tenê dizanîn ku parastvanên wê hene. Parastvanên Şengalê xayinên herî mezin bûn. Şengal firotibûn û di sibeha 3 tebaxa sala 2014 de çeteyên DAIŞ'ê bi rengekî hovane girte ser Şengal. Di wê êrîşê de kuştin, tecawiz, revandin, şewtandin û firotin bi miletê Êzidî kirin, cihên pîroz wêran kirin. Keçên ciwan kirin sebaya, zarok kirin bumbe û mayîn ji xwe re û mêr hemû qetil kirin. Civaka Êzidî ji bîr nekiriye û tu carî ji bîr nake. Encamên fermana 3 tebaxa sala 2014. 2855 kes hatin qetilkirin. 1262 jin hatin qetilkirin. 1431 mêr hatin qetilkirin. 1500 kes di berxwedaniyê de şehîd bûn. 92 gorên komî di Şengal de hene û tê payîn ku bi dehan yên yek kesî jî hene. 6417 kes ji hêla çeteyên DAIŞ'ê ve hatin revandin ku piraniya van kesan jin û zarok in. 3562 kes hatin rizgarkirin. 1207 kes jin in. 2016 jinên ciwan hatine rizgarkirin. 339 mêr hatine rizgarkirin. Çarenûsa 2693 hezar kesî heta niha nayê zanîn. 400 hezar mirov ji cih û warê xwe bûn. Şengala ku hilweşiya bû, hêvî û armanca wê ji ariya bermahiya agirekî zêdetir nemabû. Bi fikr û felsefeya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan xwe ava kir. Bijî bijî Êzîdxan rabe serhildan ji bo xweseriya xwe bibe parêzvan. Bijî bijî Êzîdxan rabe serhildan. xwe.